Dem baş bînerên hêja û Xoş TV di vê xelekê de ji bernameyê Jivanê Kewê. Mijara me ya vê xelekê li ser ensîklopediyaya û giringiya wê di jiyanê de di gel nivîser û vekoler berêz Musadeq Tûvî. Mamosta hîn bi xêr hatin dîdarê. Zor spas serketî bin. Mamosta em dibîtin dereng e jî em behsê ji berî du sala we ev kare encam daye lê Her çawa bît em bişên nîqaşekî li ser vê babetê bikin. Destpêkê ez hez dikim ji cenabê te bizanim heger tarîfek yan jî pênaseyek yan jî yanî wek dibêjin em mirov çawa ensiklopediya li xelkekî bide yanî asî dike tarîfa wî çi ye? Ew xwe peyva ensiklopediya ke peyveka biyanî ye. Binyatê wê jî zimanê latînî. Çûye nav zimanê Ewropî, ji zimanê Ewropî ve berev zimanê Rojhelatî hatiye. Di zorbeyê zimanê Ewropî û hinde zimanên Rojhelatî jî de peyva ensiklopediya. Ensiklopediya em şên heke bikêne Kurdî Kirmancî ramanekê bidênê bêjîn vegira zanyariyan yan koma zanyariyan. Ereban ensiklopediya diya wergêraya kiriye Erebî navê Dairet el Maarif. Yani mewsua. El mewsua. El mewsua. Her du peyv el mewsua Dairet el Maarif tête bikarînan. Farisan jî her wekî Ereban Dairet el Maarif bikarîne. Anku em şên ramaneka berfirehtir deynê bêjîn jêderekê berfireh û vegirê zanyarî hemî waran da. Û mêjûa ensiklopediya jî geleka kevn e û di bergê yekê ensiklopediya parêzgeha Duhokê de me berfirehî amaje peydabûna ensiklopediya û çawaniya berfirehbûna wan û çawaniya gehiştina wê bi welatê te rojhelatî û çawa me dest vê kiriye me amaje pê kiriye. Bes giring ew e ensiklopediya vê gavê bûye zanistek. Û pitir jî layanê te akademî pê re dibin. Pê re dibin welew em ne layanekî akademî bûn wextê em pê re bûn. Bes li cîhanê pitir layanê akademî pê re dibin û gelek jî ciha jî desteka ensiklopediyayê rastewxwe ser pencûmenê û wezîran yan serokkomarî ve ye. Serkomarî ve ye. An ku giringiyeka zêdeş ewîdiyê pê tê tedanan. Çunku ensiklopediya jêdereke her kesekê pêdivî zanyariyekê li ser wî welatî yan li ser wî warî yan li ser wî zanistî bîtin ensiklopediya bînî te derê dê têra xwe ji zanyariya jê wergirît. Ensiklopediya hene bo nimûne ensiklopediya mesela Iraqî El-Mewsû'a El-Iraqiye. Ensiklopediya Sûriya heye Mewsû'a Sûriye El-Kubra. Ensiklopediya Brîtanî heye. Sala 35ê hatiye danan û wergêrana wê salê paştir salê 60 û Yani ev dîrokê ev dîrokê ensiklopediyan li cenabê te behsê diket yani. Belê e. Eger em behsê tarîxê bikin dîrokê bikin bo kengê zivrî bo destpêka. Ez şêm bêjme te ensiklopediya destpêka wê bi zivrî te ve sed saliya 15 û şeşê zayînî. Yani bizavê destpêkiyê bi hatîne kirin zivrî te ve wê wan sala. Bes bi diristî sedsaliya 19 û bîstê dest bi ensiklopediyayê mezin û berfireh hatiye kirin. Heta serdemê Osmanliya jî ensiklopediyayeke Osmanlî hebûye her bi navê Dairetil Maarif. Giring bi nîsbeta me ve an hindî peywendî me ve hey li Kurdistanê û Rojhilatê Navîn welatê Erebî ev ê serbexwe her yekî ensiklopediya xwe heye. Bêje çi ensiklopediyayê bi navê Dairetil Maarif bîtin, çi El Mewsûe bîtin. Ew ensiklopediya îslamî heye ku wextê xwe Brîtanya çêkiriye, lijneka berfireh bû hatiye danon û ewî dî ku ez dibêjim hejmara bergê wê vê gavê çêrbî ji 50 be berga tê parke bîtin. Gelek jî jê der hene, hindî peywendî me Kurda bû, taybet li Başûrê Kurdistanê hey yekemîn ensiklopediya ku navê ensiklopediyayê ser hatiye danan û berfirehî vegirtî Ensiklopediya Parêzgeha Hewlêrê ye. Ez dibêjim sala 2010ê hatiye çapkirin. Hatiye çapkirin. Her çende ew jî her bizaveka kesayî yetî bûye, çend kesekan xwe pê vekiriye û wekî bêjî lez û bez jî tê de hatiye kirin. Lewma dubare pêdivî Yani Muxul û bêjîn kirinê ye. Belê kêmokasiyê wê hene. Ê piştî wê hizeka dî bûme çêbû ensiklopediya parêzgeha Duhokê çêkin. Lewma pêdiviye li vêrê çawa ev hizre nîkme peyda bû bas bikim. Çêd bîtin hewa û xwe bînerêt kanalê jî agehdar bin. Sala 1997 li Serokatiya Bajêrvaniya Duhokê me govarek derê xist bi navê Govara Duhok. Heta sala 2007 berdewam bû, govareka werzî giştî bû, 34 jimare jê derket. Çi bi xwe vedigirt Seyda? Belê. Govarek me gotî govar bi navê Duhokê bû û Serokatiya Bajêrvaniyê derê xist. Lê govareka giştgîr bû bo parêzgeha Duhokê. Her layenekê mêjûyî, cografî, zanistên mirovayetî, jîngeh, babetê avedanî, babetê şaristanî, şûnewar yê peywendî parêzgeha Duhokê ve hebîtin, me cihê wê di wê govarê de kir. Û bi şanazî ve jî ez dibêjim me 34 jimar jê derê xistin, werzî bû di kardanekê sext de ji sala 97 heta 2007 ya berdewam bû. 2007 ji ber hinde egera ku ne bi dilê min bû, çunka ez sernivêserê govarê bûm, govar hate girtin. Piştî govar hate girtin min hizir li wê çendê kir ez berdewamiyê hizra an jî bîroka govara Duhok bidem li jêr her navekê dî bîtin. Ê piştî wê delîvek bû me helkel dîv daxwaza parêzgarê Duhokê yê wî sedemê Seydayê Temer Ramazan daxwaz ji min û Kak Îsmaîl Badî kir ê rêberê parêzgeha Duhokê çêkir. Sala 2009 2010 me rêberek 404 berperran da bo parêzgeha Duhokê çêkir. Ew jî rêberekê giştî bû an jî delîlek bî bo parêzgeha Duhokê bi kurdî jî bû. Yekemîn rêber jî bû bi zimanê kurdî û bi kirmancî bo pêrêzgeha Duhokê bête kirin. Dîmohîka sala 2010ê ji çapxanê derket. Di rojê dîmohîkê de min ez xwe çûm ji çapxanê wergirt, min radestî parêzgehê û civata parêzgeha Duhokê kir, min got ev e karê me taw bû. Piştî wê ez dibêjim salekê bû carekê Seydayê Parêzgar Kak Ramazanî, Temer Ramazanî em mêvan kirîn ez û Kak İsmail Badî wek stafê rêberê parêzgeha Duhokê. Piştî sohbetê wê û danûstandinekê gotê heker hewe hizreka dî hebîtin projekê berfirehtir. Min hizra ensiklopediyayekê bo parêzgeha Duhokê berçav kir. Yani fikre ji wê rê dest pê kir. Belê min fikre dest pê kir çim bêjim evel dîmahîka 2011 bû. Demê min e fikre pêşkêş kirî. Ê Seydayê Temer gotî bila ez çim bo me bikene proje ku vedîtinekê ji bo çêkin lê vekolînê serke. Me projê xwe berhev kir û me pêşkêşî parêzgehê kir û camî re bi dilekê berfireh ji me wergirt. Bes Kewdanek ser dihat kesê bersiv ser proje me neda. Ji ber çi egerekî bît ez bêjim pitir jî egerê aborî bûne. Gireng wek proje mabû li nîk min. Laptopê min de hebû. Heta li dîmohîka 2012 destpêka 2013 Kak Eyûb Remezan bûye rêveberê giştiyê roşinbîrî û hunerî li parêzgeha Duhokê. Wek heval em çûne seredana wî û me pîrozbahî lê kir û wî jî daxwaz kir herekî projek hebît, hizrek hebît, newîdiyek hebît, ez hez kim bêjine min û ez ê harîkar im bo her projeyekê roşinbîrî. Wela demildest piştî wî bi heftiyekê proje di laptopê min de bû, min daneyek bo jê bir. Ez dibêjim çar pênc rojek bi ser ve neçûn, telefon kir gotî em tomadê ne, dest pê bikin. Bi xwe cihekî peyda kin, hewa divê tun şoqekê bigirin, hewa divê tun cihê dî bikin û dest bi karî bikin. Ew bi ewilî ez lê geram. Gotî şiqekê bigirin, cihekî bigirin, min hiza xwe kir ev cihê vê govê em lê rêniştîn, cihê vala hebû. Min hizra hindê kir şiqekê bigirî û kirêyekê û çêrbî rojekê ji roja kadanek ser da bihêtin tu neşê kirê bidey û vana bikey. Ê min vêrê jê girt. Wî wextê jî vêrê û vê govê jî ku ser zankoya Duhokê ve me rezamendiya zankoya Duhokê wergirt û ev dijûrê hîn bînin me wergirt. Me dest bi karî kir. Li 12 heyva Şibat 2013 2013 kombûneka berfireh da hejmareka zora mamosteyê zankoya Duhokê, rewşenbîr û nivîskar û Rojnamevanê Duhokê Lûtêl Jiyan me projê xwe berçav kir. Û amadebûya jî danûstandineke berfireh ser kir. Plana xwe dana. Me plana xwe dana, me bo xelkê jî berçav kir. Me daxwaz jî kir jî her kesekî niyazek, pêşniyazek, hizrek, bîrokeyek heye bidete me, em dê cihê wê dîn ensiklopediyayê kin. Me dest bi karî kir. Me hindek lijne damezrandin bo karî. Lijna bêjîn mêjûyî, cografî, edebiyat, folklorî vana. Bes bi rastî bîtin pêgirî bi lijna nehate kirin. Her rengekê hebîtin me peywendiyê xwe rêkir peywendiyê xwe gel mamostayê zankoyê gel rewşenbîrê Dihokê her êk me rast bat babetekê peywendî parêzgeha Dihokê ve hebît dîv taybetmendiya wî. Yê şînewarnas dîv şînewara wî, yê dîroknas dîv dîrokê wî, yê cografînas dîv Ewî dî folklor nasan dî folklorê gireng te erşên bêjim diristî li nîva sala 2003 me dest karî kir. 2013. 2013 bibûre. Heta ku dîmahîka 2017 karê me dîmahî hat. Û me dest bi dîzaynê jî kir. Dîzayn jî dîmahîka 2017 ewî. Em keftî netkawdanekî de çilbîra hewa çilbî bîra hewa xweşî bêtin. 2014 wê ve rewşa aborî û emnî û leşkerî jî li Kurdistanê zor bê serûber bû. Geleka deş kara berdan, gelek şûr mane pirê ve. Min û hevalê min ku yê li gel min harîkariya min kirî û kesê takane kes bûye harîkariya min kirî, Seydê Xalid Salih min silav û rêz bû hene. Min zanîbû da bêjmê amade jî bîtin. Me biryar da bi her kawdanekî bît em karê xwe bikin berdewamiyê pê bidin. Û me berdewamî pê bida di wextekî de ne çi berdestê me ne çi şiyan tiştê me mifa jê wergirtî ew bû ev cihe me bê beramber dest me ketibû. Her kawdanekî bîtin me karê xwe bi rê ve bir. Heta dîmahîka 2017 me dîzyana wê jî bi dîmahîk hat. Ma arîşa me dê çawa hête çap kirin? Di wî serdemî de ne rêveberiya roşinbîrî ne wezareta roşinbîrî jî şiyanê çapkirinê nebû. Me daxwaz ji parêzgarê nû ew yê Duhokê Seydayê Ferhat Etrûşî kir. Camêrî got hîn xilas kin û werne nîk min. Me xilas kir em çûn me gotê kenem kesê de ev e sîtî. Gotî bila ez dê dîv şiyana harîkariya hewe kem bo çapkirinê ez hez kem hîn tu bi xwe biçîm nêriye serûberê çapê ku hewe çar vêt li vêrê Tirkî, Îranê her cihekê dî. Me hizra xwe kir çap rastî bîtin me diviya li vêrê bîtin bes çapxanê me giran bû. Di wê heyamê de bû kawdanê piştî referandûmê û vana bi ser de hat rêka Îranê hate girtin. Jiyanê me nebûn. Em carekê çûne Bakur gel hinde çi xwedanê çapxana û vana ê bihayê wan giran bûn. Dî mahîkê me biraderekê li çapxanekê niyasî me dît însanekî hejiye. Em gel pêk hatîn. Li vêrê li Kurdistanê? Ne li Bakur, Batmanê. Ew bi karê çapkirinê rabîtin. Me daxwaz kire vêrê. Min viya ku karê çapkirinê û mesela wekî bêjî dirav û pare tê de ya berçav bîtin. Bi amadebûna çend biradereka me girêbest li gel kir û parê wî bo hate mezaxtin ji layê parêzgeha Duhokê ve û kar hate çapkirin. Li vêrê ez çim bêjim spasiya her kesekî dikem ku harîkariya me kirî û bera hemişka jî kak Eyûb Remezan rêveberê giştî roşinbîrî û hunerî ku harîkariya wî taybet jî harîkariya wî manewî ti serdemekî de ku çi ne li ber destê wî bû ne çi ber destê me bû bes harîkariya wî ya manewî amrazekê gelekê harîkar bû bû me ku em berfireh Berdewamiyê bi karê xwe bidin. Di heman dem jî de dubare di spasiya parêzgarê Duhokê wî serdemî Seydayê Ferhad Etrûşî kir ku di wî serdemî de di wê ewîdiyê de harîkarî kirî bo çapkirinê. Her çim bêjim li Adar Nîsana 2018 çapê xilas bû. Geşte vêrê jî çapa wê. 4000 dane hatine boks hatine çapkirin. Û ahengeka mezin li hola konferansa. Çend berg in mamoste? Dê bû te bêjim. Li hola konferansa ahengeka mezin bû hate gêran. Ez şên bêjim yekemîn ahenga roşinbîrî ye, hindek kes lê amade bibin. Çunku bi rastî wî ber ahengî jî me berheviyeka rageyandinê û reklameka baş bo kir. Însiklopediya Parêzgeha Duhokê ji neh berga pêk hatiye. Her neh berg bine nêzî 5000 berper. 120 kesa ji mamostayê zankoyê, nivîskara, rojnamevana, hunermenda gel dîzaynera pişikdarî tê de kiriye. Şûlê serekî û rêvebirin û nivîsîn û pêdaçûneve û hinde cara taybkirin û serperiştiya kargêrî û serperiştiya dîzaynê jî tenê ez bûme Seydayê Xalid Salih harîkariya me vekiriye. Dubare dibêjim hindî peywendî bi Ensiklopediya Duhokê ve ye. Spasiya her kesekî dikeyn û her kenalekê ragihandinê jî keyn. Di wî serdemî de û di vê govê go jî de giringî daye Ensiklopediya Parêzgeha Duhokê. Ensiklopediya Parêzgeha Duhokê ez şêm bêjim jêderekî berfireh e û take jêdere jî her tiştê te vêtin derbareyê Parêzgeha Duhokê. Şînewara dîrokê, dîroka kevn, dîroka îslamî, dîroka nû, dîroka hevçerx, cografiye, edebiyat, huner, perwerde, fêrkirin, zanistên komelayetî û gelek babetên dî bi xwe vergirîtin. Yani ez çim bêjim her kesekê vêtin hinde zanyariya derbarê parêzgeha Duhokê dest xwe vebînît heta ku 2017 çêtin destê xwe bide te wî bergî ji Ensiklopediya Parêzgeha Duhokê dê têra xwe zanyarî jênî te dê. Ensiklopediya wekî me gotî ji neh berga pêk hatiye û çapa wê li Stenbolê hatiye çapkirin ya rengîn e û hejmareke mamostayê zankoyê û rewşenbîrê Duhokê jî wek desteka rawêjkar harîkariya me harîkariya me kiriye û pişikdarî jî cenabê we sernivîserê belê vê projê bû. Ez xwe sernivîser û serperiştkarê giştiyê projeyê Ensiklopediya Parêzgeha Duhokê. Belê. We workshopê nivîsînê jî çêkiribûn Seyda? Ne, bes wekî min gotî li berahiyê me rûniştineka berfireh kir. Gel çêdbîst sed heta 120 kesek amade bibûn li otêl jiyan. Berfirehî me ser babetî axift. Berfirehî ser babetî axift. Ê ya min divê dibêjim ensiklopediya li hemî dinyayê projekê berdewam e. Berdewam e. Ê û vêtin berdewam bîtin jî her çend saleka, pênc saleka, deh saleka carekê nusxeka nîtir jê derkevîtin. Çunku zanyarî berfirehtir lê tên. Bes bi mixabinî ve piştî me karê xwe bi dîmê mahî kînayî û me belav kirî heta ku vê gavê wekî projeyê ensiklopediyayê yê nîkme wekî stafê ensiklopediyayê min û Seydayê Xalid nîkmeyê bi dîmahî hatî. Tewzîa wê çawa bû mamoste? Tewzîa wê Xwe daye kê? Hejmareka zor hate firotin li Pirtûkxanê bajarî hejmarek hate belavkirin ser dam û dezgehêt parêzgehê li saziyêt roşinbîrî û ragihandin û mîdya û kanalê radyo û televizyon û vana hejmarek jî çû dervey welatî hejmarek jî çêrbîtin vê gavê mabîtin tiştê cihê dilxweşiyê vê dîmayikê parêzgarê nûyê Duhokê Sêrê Elî Teter Hejmareka baş jê kiriye diyarî bû xwendingehê di parêzgeha Duhokê bê beramber her xwendingehekê daneka bi diyarî bû virê kirî û hindek jî yêtmayn li Rêveberiya Giştî ya Rojnbîrî û Hunerî. Kîj tex li gor boçûna we kîj tex bêtir mustefîd e ji vê ji vê pertokê? Ez çim bêjim hemî tex tex mifadar in. Yanî mesela vekoler ne bêtir mihtacî Min gotî hemî tex dê min fay jê bînin. Bo nimûne taybetmendiya te cografiya bergekê dirist cografiya hatiye nivîsîn. Biraderekî dî divê tu şînewara bizanîtin kêm şînewarê di parêzgeha Duhokê tên cihê wê tên ensiklopediyayê de nivîsîn. Êkê dî divê tin ser mêjûyê binivîsît mêjûwa parêzgeha Duhokê çerxê berdîn An ku berî nivêsîna mêjûyê heta ku van salê dîmayîkê tê de hatiye nivêsîn. Ê yekî divêt meselen ser abûra abûriya parêzgehê bizanît. Têra wî û zêdetir jî zanyarî tê de hene. Tiştê ji wê ewî dîtir ku pêdiviya bînim bêjim bo her bajêrekê parêzgehê me badekek an ku melefek çêkiriye. Meş qeza Dihûkê dest pê kiriye. Qeza Dihûkê ewilî wek bajêr. Paşê nahiyê di ser Dihûkê. Paşê her nahiyekê çend gund tê de hene. Her gundekî pêkhata wî ya ayînî, ya neteweyî, ya civakî çend malbat tê de hene, çend cara gund hatiye berdan, çend cara hatiye sotin, kengî yekemîn xwendingeh lê hatiye vekirin, kengî projeyê kehrebê avê lê hatiye vekirin. Hindek gundê teng tu rûdanê di Kurdistanê û şoreşê di Kurdistanê de hêjta hem ava nebûyne ve. Ê cihê giring li wan gunda. Çêrbîtin nifşênî wan nava nezanîtin. Ê ez çim bêjim ji li cografî ve jî bîbliyografiyeka berfireh bi xwe ve girtiye. Çi gundê parêzgeha Dihûkê nîne her heft qeza û 22 nahiyê Dihûkê ve Yani zumnen cihê wê ensiklopediyayê ne. Zumne wê da yani di Zaxo û Akirê û Amêdî û Belê belê her qezayeka Dihûkê Me dest pê kiriye bi qeza Dihûkê. Paşê nahiyê ser qeza Dihûkê. Belê be. Qeza Amêdiyê, nahiyê ser qeza Amêdiyê. Bo nimûne nahiya Sersinkê, gundê ser Sersinkê. Nahiya Batîfa, gundê ser Batîfa ve. Vê çendê û me çi gundek nabêjim çi belkî Sadeyek bi ser me de borî bî dana û biraderê me pê rast pandî wî bi barekê berhev ket, ser de borî bîtin û amade nekirbîtin. Heke ez bêjim çi gundek di sinûrê parêzgeha Dihûkê nemaye, cihê wî di ensiklopediya Dihûkê de neke. Mamosta min li virê pirsek heye rastî wisa bîra min têt yanî we çi pîver we li gorî çi pîvera meselen ev bergekî taybet e bo cografya we çi pîverên zanistî kar anîne yanî gor çi pîvera we ev berge çêkiriye? Yan jî kesê ev ev pirtûke amade kirîn ew profesorên, diktorên, pisporên çi ne? Pirsyara te dibîte çend pirsiyarek. Êk pîver pîver mijar bû lîk me. An jî babet bû. Babetê cografî cuda, Şînwar cuda, dîrok cuda, dîrok xwe çar qonax e. Dîroka kevn, dîroka îslamî, dîroka nî, dîroka hevçerx. Her çar qonax cuda êk li dîfêkê. Babetê edebiyat û huner û perwerde û ragihandin ev e. Her kesekî jî Meldîv taybetmendiyê ewî dîkiriye. Min şarezayê tu mêjûa rojnamevanî de heye, min babetekê berfireh ser mêjûa rojnamevanî di parêzgeha Dihûkê hewî. Mamosteyekî dî li zankoyê peye taybetmendiya cografiyê heye, cografiya rûwetî rûwekî yanî cografiya nebatî wekî dibêjin. Ewî li ser cografiya rûwekî nivêsiye. Mamosteyekî Taybetmendî di mêjûa îslamî serdemê Ebasiya de heye, babetê wî yê ser parêzgeha Dihûkê serdemê Ebasiya. Vî rengî me ewî dîkiriye û me babet hevpişk bûne. Hindek mamostayê zankoyê ne, hindek kesê xwedan şiyan û desthel in di babetê diyê nivîsînê de. Mamoste em dikarin bêjin ev ev kare yan jî ev proje wekî erşîfekî jî ye bo Dihokê. Hema ew xwe erşîfek e. Hema ew xwe erşîfek e. Erşîfek e. Û ez vê govê jî hez dikem û pêşniyar dikem ku kî xwe bidete ber carekarî seşnî bête ve nûjenkirin, pêdaçûn û çapeka dî an çapeka erebî bîtin an çapek bi tîpên latînî bîtin an bi zavê bikin belkî hinde xeletî di vêrê de hebin seşnî çêkêne ve vêca ne merce jî ez bim her layenekê dî bît an her kesekê dî bîtin. Yanî we bizav heye yan jî wekî pêşniyar te heye Meselen evê danê bikene zimanekî dîtir îngilîzî yan jî erebî yan jî. Wek pêşniyar di roja ahenga derçûn û dabeşkirina wê de ev pêşniyara min daye hemî layena. Min daye hemî layena. Bes ji ber her egerekî bîtin heta ku vê gavê hizir tu wê pêşniyarê de nehatiye kirin. Bes ez wekî kes yan wekî nivîskar. Berdewam im ser karê xwe yê nivêsînê û dua projê destê min de ku demekî nêzîk de çêdibî bigehîte 1600 1700 berpera mêjûwa perwerde û fêrkirinê ya li parêzgeha Duhokê. Eve eve yanî domahîk karê te ye li ser kar dike? Domahîk karê min e ku ez şûl tê de dikim vê govê di qonaxa dîzaynê de ye. Qonaxa dîzaynê de ye. Tu çi hinekî behsê ke bo me? Dîroka perwerde û fêrkirinê li parêzgeha Duhokê taybet e perwerde û fêrkirinê. Yekemîn qutabxana seretayî ya resmî ya hikûmetê hatiye damezrandin dîmayîka sedsaliya nozdeh, 1900 hatiye damezrandin li vê bajêrî û destpêka berfireha vebûna xwendingehê seretayî, navincî, amadeyî, xwendingehê kiçan, xwendingehê pîşeyî, kevintirîn mamosteyê parêzgehê vê gavê di qonaxa dîzaynê de ye. Heke Xwedê harîkar bît û temenê me berdewam bît, biçên beyne çapê, ez biçên bêjim ew jî ensiklopediyayek e lê ensiklopediyayek Piçiktir e. taybet perwerdê. Xas perwerdê ye. Perwerdê ye. Mamosta înî boçî eva evake pirsiyareka şexsî ye yanî ke. Yanî boçî bara bi tir cenabê te di zeviya dîrokê de şol diket, kar diket. Hezeke şexsî ye yan jî te meremin pê hene yan jî çi çi eger hene te. Ew xwe heke ez bêjime te min jiyana xwe ya roşinbîrî bi edebiyatê dest pê kiriye. Min şiir nivêsîne, min çîrok nivêsîne. Bes bi rastî bi qonaxa piştî serheldana 1991ê ku taybet me xwe da meydana rojnamevanî, karê rojnamevanî jî li piştî serheldanê Giring ew bû tu govar û rojnamê dewlemend key. Dewlemend key. Govar û rojname jî pêdivî babetê berfireh in. Bi helbestekê, hozanekê yan çîrokekê bi têrana ketin. Ê min pitir xwe da babetê mêjûyî an jî dîrokî, taybet dîroka rojnamevanî, heta vê govê sê pertûk ser dîroka rojnamevanî min çap kirîne. Dîroka kevn min wergêran tê de kiriye. Dîroka şorişê Kurdî sedsaliya bîstê de ser şorişa Agrîdax du pertûkê çapkirî min hene. Ser şorişa Şêx Seîdê Pîran min nivêsiye. Ê wekî min gotî rojnamevaniyê û karê rojnamevaniyê pitir eş edebiyatê dûrê xistim berê min da mêjûyê û ez dibînim ez ê pê Razî me. Pê pê razî. Ez ê pê razî me. Her çende jî cara gotî vekolîn şûlekê bi zehmet e, yê dijwar e. Wextê mirovî gelek kujît, mirovî mandî diketin. Ev teqrîben heft sal bû te Ev ê ne, ev ê çar sala. Çar sala. Çar sala, sala pêncî me belav kire. Zor spas ku tu vê xelekê Her bijî spas. Spasiya te dikin. Her bijî destê te we dixweş. Bînerên hêja bi vî awayî em hatin dûmahîka vê xelekê heta em û hîn û ji vanek dîtir bimînin şad û bextewar.